Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em kê hîro ser cinnetê şûrê bikin. Xwedê Tealem qismetê me kê. Çi cinnetê de hê? Quran Xwedê Tealem çi ser cinnetê çi gotî? Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsê de çi dibêje? Em kê hîro qalê bikine înşeallah. Cinnet guhatê şorê cinnetê dibe. Li dinyayê siqintî hene, derd hene, hem hene, xem hene. Bes gotu wextê cinnetê kî ve ew hem mana, ew xem mana, ew siqintiya gî ser te radibe. Tune di cinnetê de siqintî, tune di cinnetê de hem û xem. Va derdên dinyayê em dikişînin li cinnetê de tune gelê misilmanan. Cinnetê de dile gî pak in. Li dinyayê însan gî ji hev xulemîş dibe, diqehere, hasûdî dike ema cinnetê de tiştekî werga tune. Dile gî saxlem in, pak in. Hiqd û xillî û nerindî û xerabî di wa dilan de tune ew dilê ku însanê dikevine cinnetê. Xwedê Teala divê va cinneta em e cinnetê bi wa însanan din ew ê ji Xwedê Teala ditirsin. Ew ê hesabê qiyametê dikin, ew ê rindê dikin, ew ê dişuxulin emelê salih dikin, cinneta wan e. Pêxember aleyhî selatu weselam ser wesfî cinnetê me re dibêje gelê misilmanan. Pêxember dum sehabiyan re digo, cinnet wesfê cinnetê digo, pê sehabî emelê salih bikin, rindiyan bikin, şewq bibin, bîra cinnetê kin, cinnetê re bişuxulin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê li ber qapî cinnetê darekê, li ber wê darê du çavî av hene, yekê ku wextî însan jê vedixwe, Sufetî te û canî te gî çeleng dibe. Tu çeleng dibî, tu şebab dibî. Avê din e, gudê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê te ew avê yekê vexwar çi di hindirî te da heye, sufetî te da heye gî pê re çeleng dibe. Avê din e ku tu ser xwe da dikî, canî te gî çeleng dibe. Porî te şebab dibe. Canî te û çi menzerê xweş tu çeleng dibî. Çito ke çeleng nebê û em e cinneta Rebbil Alemîn dane. Xwedê Teala ke însanan çê bike di wê cinnetê de bînê cinnet ku çeleng e ewna jî çeleng bibin gelê misilmanan. Qapî cinnetê ji kê re vedibe? Ewel yek dikeve cinnetê kî ye? Şexsî yekê ku li qapî cinnetê dixe kî ye? Muhammed aleyhî selatu weselam e. Pêxember aleyhî selatu weselam divê ez têm li qapî cinnetê dixim. Ridwan yanî melaîkê ser qapî cinnetê dibê kî ye? Dibê ez Muhammed im aleyhî selatu weselam. Ridwan dibê kî ye? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez Muhammed im aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala emre min kir kesî re venekim xeyrî te ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Qapê cinnetê vedin pê re Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ummetê min kê gişkî înna têkevin. Du hesêb ehlî cinnetê kê înna cinnetê kevne. Dibê îhanî tewrî talê şexsî ku tewrî talê dikeve cinnetê. Tê huzûrî Rebbil Alemîn, Xwedê Teala. Xwedê Teala dê ebdê min here cinnetê keve. Wî ya Rebî ez ê ku de herim? Milet berekî ketîkî. Her kesî şûna xwe birî. Xwedê Teala pê re dibêje ebdê min tu razî dibî? Ez qasî zengînekî dinyayê, melêkekî ew reîsekî ew başqanekî dinyayê bi te dim tu razî dibî? Wî erê ya Rebî. Divê min da te derbekê û didiyan û sisiyan û pêncan û şeşan û dehan, dehqat li milkî wayî min da te, tu razî bûyî ebdê min? Divê ya Rebbî razî bûm û divê dilê te çi xwastî ji te re ebdê min. Va cinneta Rebbil Alemîn tecrî cennetun erduha semawatu wel erd. Nû li erdê û ezmîn ferelixê xwe ye. Hazir kirî ji îbadê xwe re. Ema ê muteqîn, ê ji Xwedê Teala ditirsin, ê emelê salih zêde dikin, ê nimêşevê zêde dikin, zêde xwe berve Xwedê Teala didin, ewana Xwedê Teala dibê min ji wan re cennetek cihê çêkirî. Ê wan ayrî ye, ê wan cihê ye, ê wan xas e. Min ji wan re hazir kirine enno te'bî wan zêde bû di te'ebiyan li dinyayê. Ewra zêde dişuxulên emelê salih dikirin gelê misilmanan. Dibê ma la eynun re'et ti çavan nedî, ti guhan nebîstî û natî balî însêna Xwedê Teala ji wan re hazir kirî. Cenneta Rebbil Alemîn Pêxember aleyhi selatu weselam dibê rokê Inne a'teynakel kewser xwend va sûreta Sehabiyan jê pirs kir got ya Resûlallah kewser çi ye? Got va Xwedê Teala aveke cennetê de dayê min e. Kê ummetê min were jê vexwe. Ewî ummetê ku qala Pêxember aleyhi selatu weselam dikin. Ew ummetê ku ser Quranê û sunneta Pêxember aleyhi selatu weselam dimeşin, kê ewana ji wî hewzî Kewserê vexwine Xwedê Teala bi qismetê me kê înşeallah. Ew qismetê însanê ku sunnetê Pêxember aleyhi selatu weselam tîne şûnê Pêxember aleyhi selatu weselam dibî ji şîr gewritir e. Gewrayê xwe şîr çiqasî gewre û hênê gewre. Hêngivî çiqasî şirîn e ji hêngiv jî şirîntir e Pêxember aleyhi selatu weselam dibî. Kasî li dorê ji stêrkê ezmanan bîtir e. Hazir kirê ji ummeta Muhammed re aleyhi selatu weselam hazir kirê ku ê pêr sinnetê Pêxember aleyhi selatu weselam herin. Gelê misilman cinnetê re. Ku ba'dî tu ku ehlî cinnetê dikevine cinnetê. Xwedê Teala dibê ya ehlel cenne Xwedê Teala me ji wan dike, ban dike. Xwedê Teala jî min sozek dabû we, dibê ya Rabbî ma hîn ji vê xweştir hê, te em kirine cinneta xwe. Tu ji me razî bûyî, te sifetî me gewr kir, te em çeleng kirin, te rihetî da me, hîn çi hê ya Rabb? Dibê dibûna min hê û kê min bibînine, va sozê min dayî we ye. Dibê Xwedê Teala min perdê radikê ehlî cinnetê Rabbî xwe dibînin, Xwedê Teala dibê wucuhun yewmeîzin nazira îlâ Rabbîhâ nazira. Wê çaxê sufet hîn çeleng dibin, geşt û çeleng nebine û ewna Rabbil Alemîn dibînin, nûrî Xwedê Teala dide wa sufetan gelê misilmanan. Xwedê Teala me ji wan bike. Însane pirsikin eceb însan hev dîbnê vê qiyametê. Di cinnetê de însanê salih, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê darê cem hev û tên, bîrê hev dikin, însanê salih Xwedê Teala wan dibê hindî hev di hev dîbnin, dinyayê tîne bîrê xwe. Divê çiqas me hesabî vê rê dikir. Em dûm ji Xwedê Teala ditirsiyan, me digot ya Rebî tu gunê me af bikî, te me cinneta xwe kî, Xwedê Teala gunê me af kir û hîro em kirine cinneta xwe. Fe Xwedê Teala li wê cinnetê bi qismetê me kê, me ser riya heq şaş nekê, me bike û însanê pê sinnetê Pêxember eleyhî selatu weselam herin û hevalê însanî rind kê, ew ê ku însên ji xwe bîr nake ne ji vê dinê û ne li wê dinê. Û hevalê însanî rind ke ew ê ku însê ji xwe bîr nake ne ji vê dinê û ne li wê dinê.